سڵاتان لێبێ بینەران بیسانی ڕوودا و ئەم جارەش هاتوومەتەوە فەڕەنسا. بەڵام ئەم جارە فەڕەنسیەکان پەرلەمانێکی نوێ هەڵدەبژێرن. ئەمڕۆ هاتوومەتە سێناتی فەڕەنسا لێرە دەمێ لەگەڵ سەرۆکی لیژنەی پەیوەندیەکانی دەرەوەی ئەنجومەنی پیران لێرە گفتوگۆیەکی گەرم ئەنجام بدەم ئەو سەر بە پارتی کۆماریەکانە بەڕێز کریستیان کامبۆنگ. چەند پرسیارێکم هەیە. بەڕێز کریستیان کامبۆنگ زۆر سپاس بۆ ئەم چاپێکەوتنە، زۆر سپاس کە جەنابتان ئەمڕۆ کاتان هەیە لەگەڵ ئێمە ئەم گفتوگۆیە ئەنجام بدەین. پرسیاری سەرەکی من لە بەڕێزتان ئەوەیە، بەڕێزتان سەر بە پارتی کۆماریەکان ئەگەر پێم بڵێ جیاوازی هەڵبژاردنەکانی ئەم ساڵ بە بەراورد بە 2017 لە کوێدا دەبینەوە بۆ پارتەکەتان؟ پێنج ساڵ دەرباز بوون van پێنج ساڵاندا di serî de cîhan pir hatiye guhertin. Diviya bû serok komar welat bi rêve bibe di nav rewşeke zehmet de. Ku xwepêşandanan êlekzeran hebûn û Covid-19 hebû. Her wiha aloziya jiyana siyasî û rewşa cîhanî hebû. Lewma di van hilbijartinên serokatiyê de dubare heman serok hat hilbijartin û di dawiya vê hefteyê û hefteya bê de wê hilbijartinên parlemenê bên kirin. Da ku em bibînin ka bêgelo serok wê dîsa piraniyê di parlemenê de bi dest bixe yan ne. بەڕێز کامبۆنگ، ئەگەر تەماشا بکەین لە کاتی هەڵبژاردننی سەرۆکایەتی فەڕەنسا ڕاستەوە توندڕەوەکان سەر نەکەوتن. لەو باوەڕدان کە لە هەڵبژاردننی پەرلەمانی فەڕەنسا ئەم جارە جیاوازتر دەبێت؟ Rapirsiyên herî dawî nîşan didin ku dê pêşketineka mezin ji bo hêzên çepgir hebe ku li derdora rêberên xwe birêz Mélenchon ku berbijêrê hilbijartinên serokatiyê bûye. Bêguman dê hejmarek girîng a parlamenterên ku piştevaniya serokkomar dikirin hebe. Lê me tirsiyeka mezin heye ku ev piraniya serokatiyê ne piraniyeke reha be. Di vê haletê de dibe ku kutleyên rastgir û navendgir bibin xala hevsengiyê li tenişt piraniya serokatiyê ku bêguman xaleke hevbeş di navbera me de heye, ew jî ew e ku em naxwazin hikûmeteke hevgirtina çepgir hebe. ئەتوانم بزانم بۆچی سەرۆک ماکرۆن سەرکەوتنی ڕاستە و توندڕەوەکان بە سەرکەوتنی ناڕێکی ناو دەبات؟ Bi baweriya min eger rastgirê tund ajo yani çepgirê tund ajo bi ser bikevin, me tirsiyeke ciddî heye ku kawûs an ku bê serûberî rû bide. Bi taybet ji ber ku eger rastgirê tund ajo bi ser ket, dê pirsgirêk di nava Ewropa'da derbikeve. Ji ber ku Fransa roleke girîng di Ewropa'da bibîne, di demekê de ku rastgirê tund ajo baştir dibîne, Fransa ji yekîtiya Ewropayê derbikeve. Derbarê çepgirê tund ajo de, me tirsî diwarên çaksaziyên aborî dene ku dê welatê me bixin nav zehmetiyeke mezin. Ji ber ku rêkarên ku ji aliyê çepgirê tund ajovê tên xwestin, di rastiyê de me tirsîne ji bo aboriya Fransayê. Eger derbarê xanenişîniya di temenê 61 saliyê de, di demekê de ku sîstema me ya xanenişîniya rastî gelek zehmetiyên peredarkirinê tê, an jî diwarê wergirtina bacê de be û ev hemû metirsiyên rastteqînine û ez bawer dikim ku di vê xalê de serokkomar rast dike. باشە بەڕێستان ئاماژەتان بەوەدا کە گرینگە سەرۆک ماکرۆن لە پەرلەمانی فەڕەنسا دەنگێکی زۆر بەدەست بێنێ. ئەگەر بێت وانە بێت هاوپەیمانێتی چەپەکان زۆرترین کورسی بەدەست بێن، دەسەڵاتی سەرۆک ماکرۆن سنووردار دەگرێت، ناتوانێت ئەو ڕێفۆرمانە جێبەجێ بکات کە بەنیازە. ئەو کاتە چی ڕوو ئەدا؟ ئەتوانن بۆمان باسکەن بە کورتی؟ Ez bawer nakim ku ev eger lojîkî be. Ez bawer dikim ku di vê rewşaniha de ya dîmenê siyasî Fransayê de Fransî bi piraniya xwe rast kirin. Divê ku bûyerek neçaverêkir rû bide yan jî boykoteke pir berfireh hebe û ez bawer nakim ku ev eger dê cih bigire. Lê eger ev yek bû, li serokê komarê dimîne ku serok wezîrekî destnîşan bike û divê em baş tê bigihêjin ku dema pêkvejiyana siyasî hebe. Li Fransa di sîstema destûrî de gelek alav di destê serokê komarê de dimînin, da ku li hember siyaseta hikûmetê derbikeve. Me ev yek di serdema Jacques Chirac de bi François Mitterrand reddît. باشە، ئەگەر بینە سەر باسی ئەوەی ڕاستەوە توندڕەوەکان دەیانێت کورسێکی زۆر بەدەست بێن لە پەرلەمان، ئەگەر بێت و ئەوە ڕوو بدات، ئایا گۆڕانکاری لە سیاسەتی دەرەوەی فەڕەنسا دەکرێت؟ لەو باوەڕدان؟
Ez bawer dikim eger rastgirê tund ajo yan cepgirê tund ajo bi ser ketin, careke din jî dibêjim ku ev ne egereke lojîk ye û di vê demê de bawer dikim ku guhertineke rasteqîne dê hebe. Min got ku di nav rastgirê tund ajo de gelek xelk hene kar dikin ku Fransa ji Yekîtiya Ewropayê derbikeve yan jî pabendî wê nebe. Ev dê pir metirsidar be, ji ber ku Fransa stûneke serekê ya Ewropayê ye. û eger cepgirê tund ajo be, ez bawer dikim ku dê guhertin di helwestê de ji Rûsya hebe. Ji ber ku em dizanin birêz Mélenchon lawaziyeke wiya hinekî gunehbar li hember Rûsyayê heye. Lewma jî li vir jî ez bawer dikim dê zehmetiyeke mezin hebe ji bo rola Fransa ku welateke ji bo aştiyê kar dike û diyalogê li gel hemû aliyan dike û bi wekhevî li gel her yek ji zilhêzan. Ez bawer dikim ku dê pir nerînî be di vê xalê de lewma careke din jî dibêjim ev eger qet nelojîk ye ji ber ku Fransî hişyar. باشە بەڕێز کامبۆن پرسیارێکم هێزە سەبارەت چینە سەر باسی کوردستان بەڕێستان پێشووتر بە منتان وت بەڕێستان هاوڕێک و دۆستێکی نزیکی کوردستانن من دەمێت لە بەڕێستان بپرسم پەیوەندی نێوان فەڕەنسا و هەرێمی کوردستان پەیوەندێکی ئەتوان بڵێم هەمیشەیی و دێرینە ئێوە چۆن دەڕوانە ئەو هێرشانی کە ئێستا ناو بە ناو لەلایەن گروپە نەناسراوەکان دەکرێت سەر پایتەختی هەرێمی کوردستان سەر هەولێر. Comme vous l'avez dit, j'ai personnellement un très grand attachement. وەکی وەگوت ئەز وەکی کەس پەیوەندیەکە من ئا پڕ بەهێز لەگەل کوردستانê و لەگەل gelê Kurd bi hemerengiya wî heye. Dîrokê sitem lê kiriye û nasnameya wî qet nehatiye naskirin wekî ku heye. Di demekê de ku diviya bo Kurdistan dewleteke serbixwe be, lê niha ew wekî herêm perçekiriye di nav çend dewletan de. Di nav 5 dewletan de, lewma ez bawer dikim ku ev êrişên tên ser Kurdistanê me pir dilgiran dikin. Me pir dilgiran dikin ji ber ku armanca wan ew e aramiyê têk bidin di Iraqê de bi giştî dema girêdayî Kurdistana Iraqê bin. û ev herêma Kurdistanê ku sembolek cuda ji hemû welatên cîran re bo me pêşkeş dike. Sembola demokrasiyê ye, sembola geşepêdana aborî ye, sembola rêzgirtinê li azadiyan ew ji ber vê yekê girêdana me bi Kurdistanê pir girîng e. Lewma Fransa pir hişyar û haydar e û em hêvîdarin ku hikûmeta Fransî hemû alîkariya xwe pêşkeş bike da ku Kurdistan bikaribe bergiriyên xwe bike, di nav de jî alîkariyên serbazî eger hat xwastin û materyalên serbazî ji ber ku divê ev rola taybeta Kurdistanê bêparastin û di vê navçeya cîhanê de ku rastî gelek krîzan hatiye ku çareserkirina wan pir girîng e. Lewma Kurdistan bi rastî miletekî dostê Fransaya û me gelek veberhênan lê kiriye. Çi li ser asta kulturî be, çi li ser asta aborî be. Lewma jî ez pir dixwazim ku bi seredaneke fermî biçim Kurdistanê. Ez berê du caran çûme û dixwazim bo cara sîyem jî biçim. J'ai déjà été 2 fois et jamais 203. بەڕێز کامبۆن ئەگەر تەماشا بکەین ئێستا حکوومەتی فیدراڵی عێراق هەوڵ دەدا ڕۆژ بە ڕۆژ فیدرالیسمی هەرێمی کوردستان سنووردار بکات. بەڵام هەمیشە فەڕەنسا پشتیوانێکی سەرەکی بووە بۆ پێکاتەکان و حکوومەتی هەرێمی کوردستان. پاریس ئەتوانێت لەم بینەدا چی بکات، چۆن نێوەندگیری بکات بۆ ئەوەی بەڕاستی ڕۆژ بە ڕۆژ کێشەکان گەورەترە بن لە عێراق. وەک هون دزانن هەڤبەشێکە فڕانسەیە لە پێش لەگەل حکوومەت عێراقە هەیە. ئەس بەخوا لەگەل سەرۆکی کۆماری چوومە عێراقێ. بێگومان ئەم لە هەولێرێ بوون، لێ ئەم هەروەها لە بەغدا و موسولێژی بوون. و ئەس باوەرم کو divê حکوومەتە فڕانسایی و سەرۆک کۆمار بکاربن vê bandorê bikarbînin li ba حکوومەتە عێراقê da ku ev sîstema federal ku rê dide herêma Kurdistanê ku hebe û bijî û bi pêş bikeve duwarê aborî de û bêparastin. Dizanim ku pirsgirêka dabeşkirina dihatê heye. Bi taybet dihata petrolê. Di navbera hikûmeta herêmê û hikûmeta navendî de. û her cara ku em li gel berpirsên Iraqê ji viyan e, ez naxwazim bêjim ku me wekî merç dîtiye. Lê me amaje bi girîngiya alîkariya Fransa kiriye, bi mercê ku ev sîstema ku Kurdistan cihê xwe tê de digre, parastî be. Vêca divê hikûmeta Iraqê, hikûmetek be ku hemû aliyan li xwe bigire û wan yekgirtî bike ne ku perçe bike û rêzê li her pêk hatiyekê bigire. Hûn dizanin dema ku em li Iraqê bûn, em li Hewlêrê bûn.
لە ئەم لە نەجەفێژی بوون. واتە ئەمدان بە هەر پێک هاتەیەک و ناسنامەیەکێ ددن و لە چارچۆڤەیە vێدەولێتێدا. vێدەولێتێ پڕ ئێشتیتیە و دڤێژنوڤە بێاواکردن و پێویستیاوێ بە هەمویان هەیە و بە تایبەت بگەلێک کورد هەیە داک و دوارێ ئابووریدا گەشت ببە. بەڕێزکان بوون ئەوەی بەڕێستان دڵێن زۆر گرنگە. من دەمەوێت بزانم بەڕێستان ئاماژەتان بەوەدا گوتان بۆ سێمجار بەنیازم بچنەوە بۆ هەرێمی کوردستان کەی سەردانی هەرێمی کوردستانەکەن؟ باوەریەکە من ئاتەما بنوونەرێ کوردستانی لە پاریسێ دۆستێ من دۆلەمەری هەیە. داکۆ ji بۆ من سەردانا هەری گرنگ و بباندۆر و هەروەهاژی هەری جددی ئۆرگانیزە بکە ji ber ku rast e. Ez dixwazim Kurdistanê bêhtir nas bikim, herêma wê û bedewiya wê lê her wiha jî dixwazim ku ev serdan bi sûd be ji bo bihêzkirina peywendiyên me di navbera Fransa û Hewlêrê de. زۆر باشە کەواتە ئەگەر فەڕەنسا ئێستا پەرلەمان هەڵدەبژێت پەرلەمانێکی نوێ و دوای ئەو هەڵبژاردنەش بەڕێستان بەردەوام بن لە پەیوەندی بەهێزکردنی پەیوەندیەکانتان لەگەڵ هەرێمی کوردستان وا تێگەشتم دروستە؟ Ez hêvîdarim ku encumena niştimaniya nû gelek dostên Kurdistanê li xwe bigire. Ez ne pir dilgiranim, lê di heman demê de careke din em bi rehayî rewşa siyasiya vê encumενê nizanin ku ji niha û heta 10 rojên din dê bê hilbijartin. Dixwazim bibêjim ku li vir li Senatê gelek dostên Kurdistanê hene di nav hemû çarçove û grûpan de û hêviya min a herî buha ew e ku serokê Senatê bi xwe bikaribe rojekê pabend be ku seredaneke fermî bo Kurdistanê bike. مستەرکان بۆن دوای پرسیارم ئەوەیە لە بەڕێستان پەیامی بەڕێستان بۆ کوردەکانی فەڕەنسا چییە؟ ژمارەیەکی زۆری کورد لە فەڕەنساش دەژین و مافی دەنگدانیان هەیە. Ez silavê li civaka Kurd a ku li Fransa dijî dikim. Ew civakeke bi temamî entegre bûye û kar dike û zaniye di heman demê de tevahiya dab û nerît û kultura xwe biparêze. Lê bi temamî jî tevlî welatê me bûye ku pêşwaziya wan kiriye. Em dizanin ku ev kesên pir wêrekin. Ez piştevaniya wan a bandordar ji bo me di şerê dijî Daişê de qet ji bîr nakim. û ez bawer dikim ew jin û mêrên ku azar li ser destê wan cihadiyan dîtin, ez bawer dikim ew dizanin ku Fransa welatekî azadiyê ye, welatekî demokrasiyê ye. Dizane pêşwaziya wan bike û bi başî bi xêrhatina wan bike. û ez hemû dostaniya Senatê ji bo wan radigihînim û her wiha jî ji bo birêz nûnerê Kurdistanê dolemerî ku em pê re her tiştî bi asûdeyî got û bêj dikin û lewma jî ez xwe bi vê yekê xweşhal dibînim. بەڕێز کریستیان کامبۆن زۆر سوپاسی بەڕێستانەکەم ئیساک نەحمەل کوردی و بە ئەڵمانیش بە بەڕێستان دەڵێم زۆر سوپاس بۆ ئەم چاوپێکەوتنە سەرنجڕاکێشتوها. Gelek spas xweşhal bûm ku min rojnamevaneke baş nas kir û hêviya serkeftinê bo we dixwazim. Gelek spas. زۆر سوپاس. دووبارە زۆر سوپاس. من شکرم ستۆ بەلا ئێوە دەڵێم زۆر سوپاس کە لەگەڵمان نابوون.